Belê bîneran, êkî ji parlamentarên xwedan ezmûn di xulên derbasbûyî ji de parlamentar bû. Helbete bo karê parlemaniyê karekî hestkar e. Ji bo ku pêwîstî bi tecrûbê ye, bi xîbrê ye, têgihiştinê ye, ezmûnê ye, texesusiyê ye. Temaşevanê je ji ber ku parleman cihê teşrîata ye û yasa derkirinê ye û çavdêriya dam û dezgehên welat dike. Sîstemê niha yê Iraqê jî sîstemekî parlemanî ye helbete. Ji bo Kurdan ta çend girîng e kesên ezmûn di nava parlemanî de hebin. Helbete Partiya Demokrata Kurdistanê hind parlamentarên xwedî ezmûn hene, berdewam muraşa dike. Ewên xwedan ezmûn careke din wan jî muraşa dike. Ev ser astê cîhana pêşketî jî tiştekî bawe heye. Ji ber ku parleman pêwîstî bi xwe kesên xwedan ezmûn heye ku berdewam li wir hebin. Ew jî yekî ji wan parlamentarên xwedî ezmûn ku niha careke din kandîd e, birêz Doktor Macid Şingalî, kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Parlemanê Iraqê li sinûrê Neynawa. Doktor, bêguman kesekî berniya se hûn dizanin, vê carê em ê behsê bernameyê keyn. Doktor, dema te baş be. Partiya Demokrata Kurdistanê ji serzarê cenabê Serokê bigire, her du cêgirênî bigire di çarçovê kempeynê de zor tekîdê ser cîbecîkirina destûrî dike. Dibêjin qonaxa bihêt qonaxa cêbecêkirina xal û bendên destûrî ye li Parlemanê Iraqê. Ev e bû gel. Dembaş Kak Hekar bû te û bû hemî temejvanê qenata Kurdistan 24 bi diristî ev baştirîn kar e bû kandîdêt partî ser şoxl bikin û heke bûn parlamentar cêhbecêhbikirina distûr, bend û xalê wê hela muşkîlê Iraqê ye. Muşkîlê Iraqê ne bes muteelliqe nêva Herêma Kurdistan û Bexda. Muşkîlê Iraqê li hemî Iraqê ye. Lazim e em cêhbecêhkirina Meclis-il Îttîhad bikin. Em cêhbecêhkirina Mehkemel Îttîhadiye bikin. Em cêhbecêhkirina madda 140 bikin. Em cêhbecêhkirina federaliyeke heqîqî bikin. Heta niha ew ê hukm li Bexdayê dikin îtîrafeke bi federaliya heqîqî nakin. Divên hukmekî merkezî bikin. Ji ber wêkê jî Serok Berzanî û her do cêgirê serokê hizbê tekîdê ser dikin cêhbecêhkirina mewadê distûrê. Bi rastî heke distûrê Iraqê bi şêwekî diristî hate tetbîqkirin kêm muşkile li Iraqê demînin. Ji ber wêkê jî bi rastî em bi mihtacine ew ê xudan tecrûbe, xudan jiyan li vê xolê de mewcûd bin ca dîfaa mafê Kurdistan bikin û mafê hemî parêzgehê Iraqê. Lên axiftina Serok Berzanî ya wazih bû, hûn ne bes mumethilê parêzgehê Kurdistanê û parêzgehê dixwin wek wan parêzgehan neyne, hûn mumethil û mumethilê hemî xelkê hemî parêzgehan e. Û bi rastî jî tiştê serekî jî cêhbecêhkirina distûra ca ew muşkilê nêva me û Bexda hel bibin. Belê, Doktor Albete cenabê Serokî ew bi xwe îşaret çendîn xal û bendên destûrî kir ku ew xal û bendên destûrî girêdayîne mafê Kurdan û çareserkirina pirsgirêkên Hewlêrê û Bexda ku hîç êkî ji wan nehatiye cêbecêkirin belku berû va jiyan teamul hatiye kirin. Kewate di çarçovê guhartinên li deverê de hene, serneketina Bexda ji eqliyetê sentralîzm û merkeziyeteke tund tu nabînî gel û ew pêşhate ramana hindê ne ku fiilen vê carê wê destûr weke xwe yê te bi cêbecêkirin. Wê rewş baştir be? Bi rastî ez dibêhnim ev merhela niha Iraq tê de û ev hilbijartinê niha merheleke zor muhîm e û giring e. Bo çi? Îma Iraq de çêd wekû merhelekê tedrîcî avakirina dewletekê a muesesat û muwatene û distûrekî cihbecihkirin bi şêwekî diristî ew de çê haleka fewda. Bi diristî ebed ev tiştê niha tê kirin li Iraqê de mustehîl e berdewam bimînêt bi enû bi eqliyekê hukm hemil destê te de bê. Lazim e em vegerihin ser şiara partî li van hilbijartine. Şerake mana wê tu şerîkekî heqîqî li hukmdarî û li qerar de. Tewafuq, lazim e te tewafuq hebê li ser wan qerarat û wan qewanînê mesasib heyata muwatina îşfa û heta za xwe dike. Ne tu exlebiyeka ededî hebê tu çî qerara bi kêfa xwe bibe. Tewazun, lazim e te tewazun li hemî muesesatê îttîhadî hebê. Wîzaretî dîfa, riyaset wizara, çi wîzarek, çi mueseseka federalî bê, îttîhadî bê, lazim e te tewazun hebê nêv mukewînatê Iraqê, Kurd bin, Ereb in, Sunne ne, Şîe ne, Fille ne, Êzidî ne. Bi rastî me çi tewazun nedîte. Evro. Wizareta Bergerî, Dîfa, hemî muwazena wê ji muwazena îtîhadîye nefeqa siyadî ye, çend nisbetî Kurda tê de ye? Sê sedê nîye. Me'el ilm lazim e li dîv îhsaa taliyê em 14 point yek bin ji sedê. Fe bi rastî ev merhela tarîxî ye û giring e partî serkevê û bi rastî jî em ne wekû şiar debêjin, serkeftina partî serkeftina Kurdistan e. Belê ev e pirseke giring e doktor. Helbete tu zanî jî komekê yasaya hene, heta yasaya neft û gazê heye, te behsê civata federalî kir, dadgeha federalî ku ev heykelê ku hatiye danîn pêwîst e pêdaçûn bête kirin, komeke pirsên din kewata di vî çarçovî de gelo bo giring e partî bi hêz careke din hebûna wê li parlemanê Iraqê hebît? Bi rastî Îhtîram û teqdîra me ji hemî layanê siyasî yê Kurdê tê re. Bes hêzbûna partî hêzbûna Kurdistan e û bi rastî hêzbûna partî ne bes bo Kurdistanê bo hemî parêzgehê Iraqê ye û berî hindekê jî me îşaret pê da bî eno Serok Berzanî û em wesêt kirine em mumethilî hemî xelkê parêzgehan e. Semawa, Kerkûk, Diyala, Basra hemî muhafazeyê Iraqê em Xwe dibênin wekû nênerê di wan. Fe bi rastî hêzbûna me hêzbûneke bo Iraqê ye lê en em terefê mutaleba tetbîqa distûrî dikin, cihbecihkirina distûrî. Qanûna neft û gaz 2007 hat nivîsandin. El Mesîfê Selahedîn Ewil El Pîrmam û hat nivîsandin bi şêwekî diristî. Bes bedaxewa nehêlen bên cihbecihkirin lê em divîn ew eqlê te ku behs kirî sentralimizm, merkezî, navê ne herêm û ne muhafazat heqekî xwe bi bi şêwekî destûrî. Madey destûrî dixweyan e. Fe bi rastî evro em lazim e wan madey 111 û 112 ew ê muteleq bi nefit lazim e em cihbecih bikin, madey 115 selahiyatê herêma em cihbecih bikin, madey muteleq bi Meclis el-Îttîhad lazim e bê cihbecihkirin, madey teşkîleke mehkemeka îttîhadiya federaliya destûrî. Ev mehkema niha rast e Qeraratê wan we gotî bat û mulzem in. Bes ew qerarat ne ji mehkemeka federalî heseba destûr hate teşkîlên. Tiştê dijî min nedîte qerareka mehkeme îttîhadî niha tê naqidkirin ji mehkeme temyîz. Fe bi rastî Iraq lazim e li fetratê de bibê Iraqeka muesesat û muwatene û şeraket û tewafuqek û tewazuneka diristî. Heta cenabê Serokî jî got, niha te jî tekîd kir ku partî pêwîst e li FAO heta digihe Zaxo teamulê bike. Ewa ku tê te dîtin ew pêşketin û geşekirina jêrxanî û binecihya emnî ku li deverên jêr deselata partî tê te dîtin li hemû Iraqê cihê serinca hawlatiyan e. Her hemû daxwaz dikin ku ev şêwazê hikûmraniyê, ev eqliyet û ru'yaya hikûmraniyê bo hemû deverên din yên Iraqê bête polênkirin. Kewate ser astê raya giştî ya xelkê Iraqê ser astê cadê xelk bi germî pêşwaziyê li vê yekê dike. Kewate ev bi xwe jî ta çend derfetek e bo partî ke li muesesatê fermî yê di Bexda tekîdê ser vê bike. Bi rastî em bo hemî xelkê xwe ya dikin bî eno em li muwazeneyê Iraqê heta nuha jî me zêdeyî neh sedê heta bi deh sedê stîlam nekire werin li avanêh û esayîş û serkeftina her sê parêzgehê Kurdistan bêrin û bi taybet jî Erbîl û Duhok bi taybet. Bes li wê derê li parêzgehê din 90 sedê îstîlam kirine çi heye? Av heye, kehruba heye, rêk hene, xedemat hene. Fe bi rastî ev cihê şanaziyê bû her partiyekî û her kurdekî û bi rastî lazim e em vê tecrubê neqil bikin bo hemî parêzgehê di û bi rastî meseleyê emnî ev meseleka dî ye jî yanî meseleka zor muhim e evro ew xelkê tê qesta me dike bo siyahetê dibêhnê ew eman û ew îstiqrara li herêma Kurdistan sureteka did neqilê bi muhafazeyê me û bi rastî jî dibêjim te ez yek ji wan parlementara me min hemî muhafazeyê Iraqê sefer kire û lêk daye xelk û sivîl û şe'bê wan parêzgeha gelek hez Kurdistanê dike. Ev eqliyeta tu li perlemanê dibînî gel siyasî ye terevil gel xelkê wan nîye û gelek ji wan xelka divên bes parêzgehê wan bibin wekû Kurdistan û bi rastî jî li vê dewra întîxabîya tê înşaellah. Em diben nînerê wan himişka û em muşkilê wan jî û hawre hel dikin wekû heqê xwe, wekû mafê xwe, wekû xelkê Kurdistan, wekû xelkê parêzgeha Neynewa. Belê Doktor helbete bo karekê rotînî ez li Rêveberatiya Giştî ya hatin û çûna Hewlêrê bûm. Enî bara pitirê ew ê tatin miamelê xwe dikirin, seyarên xwe reqem dikirin, hemû xelkê naverast û jêriya Iraqê bû. Min gotê hîn bû têne Erbîlê. Ev hemû ko bêguman lûde ser vê rêveberatkê dirûst bît. Ewan got, Erbîl, Hewlêr baştirîn nav û baştirîn reqem e ser astê hemû Iraqê, cihekî gelekî xweş tivî ye. Ev bi xwe jî bêguman gewahîder e. Doktor, tu kandîdî li deverekî gelekî giring, ew jî sinûrê parêzgeha Neynewa ye. Parêzgeha Neynewa qet heta niha jî rewşa wê nehatiye asayîkirin. Hatiye milîsîkirin, milîşyatkirin. Rewşeke ne aram heye, ne şejî heye. Ev e rewşa Şingalê tu zanî çawa ye, deşta Neynewa tu zanî çawa ye, êdî bala destke grûpên çekdar tu zanî çawa ye. Gelo bo parêzgeha Neynewa we çi vê ye, wê çi bikin gelo? Bo parêzgeha Neynewa bi rastî me divên em Neynewa vegerîn wekû berê şareka Birayetî û teayişa silmî û şareka hemî mukewenete Iraqê pêkvejiyaneka ji dil têde bikin. Em vê tecrûba li Herêma Kurdistan neqil kin bo parêzgeha Neynewa. Em wan fesaîlêt ew hêzêt eskeriyêt xarcî yasa derêxin Şingal û Neynewa. Em wan hişûdê evro îstîxlala muwatina dikin û ferz li ser wan dikin. Lazim e her yekîş heşt 10 bitaqa bînê ca teswît bike bi wan bisekinîn û bi rastî jî ev vî şêwî niha mustehîl e parêzge niha Neynewa dirist bê heke ew heşt dernekevin xarcî Neynewa bere şirte hebê emin hebê bes heşt lazim e nêv mîsil de nemînin û lazim e ew heyatê iqtisadiyê nêv Neynewa de derkevin len bi rastî heta vê deqîqe jî îrada Neynewa Ne bi wê diristiyê bes bedaxewa hindek qaîmey hatîn ji dervey welat debêjin em ê xerîba terid ken ji wekû em kurd em xelkê Mûsilê diresenin. Kurd ji qedîmê zemanê de ew xelkê di Mûsil in. Li 1919 em bêhtirîn bûn li Mûsil û te'dad heye resmî. Û li Şingal em bêhtirîn xelk in e. Û li dormedarê Mûsil em bêhtirîn xelk in. Şanzdey wehdey îdarî hemî kurd in. Em xerîb in ya ew ê hatîn ij xêr ciha û bi ecendey xaricî û bi ecendey xêr şikil divên muhafeza neynewa wekû bivên bikin tabiî cihekî di yanî em ij 2003 heta 2014 hemî Mûsil û muhafezet Neynewa teqrîben li dest partî de bû yek erd mulk li gel partî niye ew neban ev e sê sal e li wê dere wan hemî Mûsil bûye musatehe bûye mulkê wan û hemû bûye bû qesr bi wan fesad fesada wan nayê axiftin ser Bedaxewe bahwer bike wekû Partî Demokratî Kurdistan heta vê deqîqê yek metir erd li Mûsil niye meqerrekî xwe ava ke meqerrê bi xom me îcar kirine ji xelkê. Fetên ew me tîham bikin bê eno em xelkê Tu zanî jî piştî 2003 an parêzgeha Neynewa gelek li rewşên dramatîkî re derbas bûn. Yanî berdewam pirsgirêk hebûn, kêşe hebûn, niha jî formeke din yê tes'îd yê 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 tevlîhev heye tu zanî. Kewata tu gelek xulan parlamentar jî bûyî, baş tu zanî di nava parlamenê Iraqê de çawa teamid gel van pirsa tê te kirin, taybetî bo Neynewa ku rewşeke hestiyar e. Berê xwe bike ciyawazî tê te kirin. Siyaseteke dufaqeya weke tê gotin. Bo awarên Şingalê gelo nava gerna Şingalê? Bo kes û karên DAIŞ'ê li Kempa Holê li Sûriyê tînin derdorên Neynewa heta mezin e berpirsên Iraqê diçine Sûriyê temennî dikin ku ew bihên. Bo ev siyaseta dufaqê ye. Tu zanî jî pêtirî 11 12 salan xelk nava kempan de rewşa wan gelek perîşan bûye. Kewata bo vê yekê pêwîst e çi bête kirin gelo? Kak Hakar, çawa yo vegirê? Xelkê me çaxê vê vegirê lazim e muqewimatê jiyanê hebin. Muqewimatê jiyanê emn û îstîqrar e. Hêzên eskerî li wê derê nemînin. Emaneka diristî, furesê emel şûl nebêt, iqtisad nebêt. Em hemî zanin bajarê Şingal bajarekî cotyara ye û bajarekî xweyîkirina pez û heywanata ye. Ew cotyarê me ji heyva şeş were genimê xwe teslîm kirine heta niha perê xwe nestandine. Ew ê çawa vegerê? Ew xelkê me heta niha Şingal xaricî seytera dewletê ye, hukm bi diristî li ser. Dîfakto erdilwaqe li destî pkk de ye. Fe bi rastî wan navê xelkê Şingalê vegirê, lê Şingal wan divê ji destê partî derkevê, ev dijiyatiya Şingal dijiyatiya partî ye. Û bi rastî jî em hemî zanin evro hedefa wan hemî şiaratê taîfî û qewmî ne dijî partî û me dîtin tesrîhatê wan, bes em dibêjin wan em hene û em demînin û em Hizbê yekem in le Mûsil ew le Neynewa le vê întîxabatê. Belê diktor û jimara te çend e li dawiyê? Diktor em vê jî bizanbîn ya vê carê. Jimara min tu zanî jimara partî 275 e jimara min jî çar e. Gelek spas Diktor Macid Şingalî kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazinê Neynewa. Gelek spas Diktor.